Li Amedê rojane bi sedan mal tên barkirin. Yê ku xaniyê kirê dibînin bi dest bikeve ji xwe xanî kirê dikin. Ew jî ji ber kirê gilîdar in. Yê ku xanî bi destê wan nakevin jî dibêjin qe nebe ked û emega xwe ya sed sale em biparêzin, biherin daynin ciyekî li vir keko qewet be ji we re derbasî be. Xwedê ducar neke. Li vira ev sanayî navendekî pîşesaziyê ye. Eşyayê xwanî qey kes û karê wan in. Yê derbasî depoyekî bikin û merheba qewet. Merhaba, Xwedê ji te razî be. Em eşyayê anîtine, eşyayê depremzede ne. Milet gelek mexdûr bûye. Wa em van eşyayan tînin sanaya, binê depoya. Milet pir mexdûr e, bila dewlet yardimciyê wan be. Ana ka care însanê me naqliyecî sadece înternet dike, 10 milyar pere disîne. Ka viya Xwedê qebûl dike? Ka hikûmet li ku ye? Dewra hikûmet verê dest pê ke. Çima nayne? Ku yê wisa hevalê te wisa hebin tu giliyê wan dikî? Hevalê min hebe ew ê pê serê wî kim. Îcabê îcabê xeberdanê hikûmetê nake. Em nabînin kî. Em bibînin ji xwe em misade nakin. Îndirmekî tenê dikin dadê xwarê. Eşya xelqê sadece tînin xwarê, 10 milyar pere digirin. Apo apo derbasî be ji te. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Te vî orta zivistanê mala xwe daye ser pişta xwe tu koş dikî. Tê çi bêjî duruma te çi ye, xaniyê te li ku bû? Duruma me qet nexweş e. Em pir perîşan durumê yekê de ne. Ne em xanî hene, ne kîralı xanî hene û ne em karin kîra bidin. Em nikarin kîra jî bidin. Dewlet nabêje vanan derva mane, ev vana çawa dikin, van zarokê zar zirçê xwe kude dibin. Yani sorun ji me re nabînin. Xaniyê we çi rapor danî? Xaniyê me ana xira dikin. Xira dikin. Axir hesar. Ji bo wî 10,000 lîre, 10 milyar pere nedan we? Wala hinkî girtine, me hêna negirte. Hinkî girtine, hinkî merova girtine, me hêna negirtiye. Peki te xanî peyda nekir tu eşya tinî? Tine ye, xanî tine ki engeriya nekirin xanî cî tine. Me peyda nekir, me mecbûrî mala xanî eşya xwe me hanî vira dikanê dan. Jin zar hûn ku dimînin mala? Ana mala qîza xwe dan. Mala qîza xwe. Wala mala qîza. Mala güvenli ye, ewle ye cî. Qatî ye, em tê idare dikin. Çend nüfus in? Ana tev wana em 25 nüfus in. Ew wala. Yek qat ki ha. Peki te karibû hemî eşyayê xwe xilas bikî? Wala hinkî maye hinkî me giş nehaniye hinkî mayne. Baş e. Ez vî yekê jî bêjim ev ciwanên hanê gêncên Amedê hemû yê veguhezer in. Berê te dî dema ku malek hate barkirin vana bi xweşikî bi betaniya bi naylona dihatin pêçan xelk mirina xwe didin ber çavê xwe êdî ji bo ku xilas bikin yanî ji bo eşya xilas bikin. Çend roj berê min ji yekî pirsî min got netirse yanî dibe ku ew xanî ser te de bikeve. Got birakê min 20 sala min hemalî kiriye ez im du qinapê min e. Ev jî ez naxwazim di bin enqazê de bimînin. Yanî xelkê mirina xwe dane ber çavê xwe eşyayê xwe ji xaniyê xwe derdixin. Bi rastî rewşekî aloz e. Lê ez her dixwazim vê hêviyê jî bidim. Dinyayê gelek bobelatê bi vî rengê dîtine. Erdheja Stenbolê min bi xwe dît jiyan bi mehan ez jî li parka razam di wê rewşê de û dîsa ya Wanê dîsa li Isparta dema ez xwendekar bûm dîsa li wir jî erdhej axirî tînim vî wa bi vî mabestê dibêjim. Gelek karesatê bi vî rengê me dît. Ev jî hat, ev ê jî derbas be. Çendekî din şûnda înşallah em ê ji bîr kin. Ji we hemûya re derbasî be. Saxbî. Bimînin di xêr û xweşiyê de. Saxbî qewet be ji te re. Saxbî tê çi bêjî? Walayî in deprem zor. Allah ma yardım bikin feqir fuqara pêr kê pêrêşî umîd bo te avîne hal ma dikot kiştewe dikot kiştewe eşa markete de. Ew jî dixwaze xeber bide. Ka destê min bigire. De na na ez jî werim ji xwe. Em nekevin. Tê çi bêjî xwedî naqliyê van roja gelek gilî ji we tênê. Em bi xwe jî xelk gelekî bi hêrs in. Xaniyê kirê yê 2 milyar dixin 10 milyar, yê 5 milyar dixin 7 milyar, naqliya 3 milyar dixin 6-7 milyar. Berê xwe bide kamerayê tu ciwanekî di vî rewşa wiha de mesaja te çi ye ji wan hevalên weke te îşê naqliyê dikin tê ji wan re çi bêjî? Gelo ê me heşt heb neqliye destê me dane em ser şoxulin. Berê fiyatê me 3,5 5 arasî bûn. Di nav bajêr de. Erê. Ana zî em şexsê xwe dibin tabî her kes û ijdanê xwe. Em dîsa wan fiyata dewam dikin. Hema gelkî însan heye yanî fiyat 10, 12 dikin bê ujdanî dikin. Ew Xwedê ji wan re nayle. Em zî depremzede ne. Em di malkî de 60 heb dibînin. Hundirê kamyona de dibînin. Yanî perîşan. Nav Amedê li nav bajêr. Mal nav bajêr. Îja pîqapçiyekî hene ew gelekî fırsatçîtiyê dikin. Yanî şexsê wan re dibêjim, hûn zî depremzede ne. Milet bîde ciyêke xirabî cezaevî ye. Ciyê feqîra ye. Erê Bağlar, cezaevî. Yanî milet heye Xwedê vekîl nanê nayê xwarin. Hema ji wan re 7 milyar, 8 milyar fiyat tê kişandin. Yanî milet perîşan e, bira destê xwe bide ser wijdanê xwe. Û viya ye yanî ez tiştêk ez bêjim viya ye. Navê min Remezan e. Peyama Remezan gelek gelek girîng e. Ciwan e dibe berê erdhejê min bi çi fiyatê dikişand dîsa eynî wî fiyatê. Ji bo ku nevê reklam ez navê kompaniyê navêjim lê li wehcê vî xortê binihêrin li nav Amedê hûn rast lê hatin ew jî evî weke sozekî jî em qebûl dikin. Ji îro şûnda ji li Amedê te mala kê bar kir gotî tu bi wî. Ser çava yanî ême ji xwe ez navê fîrmayê nebêjim daha çêtir e. Ême nas ki muşteriyê me dunmîşê me dibin şexsê vî malê muşterî wî bû dunmîşê me bû. Eşyayê wî mal sixintilî bû zî ema wijdanê me dest neda me piştiya qata pênca kişand. Me got bira eşyayê dandir da nebîne de ez ji xwe deprem e. Milet Dengê wiha ciwan, dengê ku hêviya meriv geş dikin, dengê ku kêfa meriv xweş dikin gelek gelek girîng in vî serdema ku karesatekî mezin tê jiyîn. Bi rastî kêfa min xweş bû bi peyamê van ciwanê vira yê xalo yê apo tevê ku ev tevlihevî û alozî jî heye ev jî cihê kêfxweşî ye. Dubare bikim ev jî yê derbas bibe bêguman. Îzna Xwedê pêxember.